Her welatek bi cangoriyên xwe tên naskirin. Bi keda wan û bi bîr û baweriya wan welatên xwe xemilandin bi azadî û demokrasî, kirin gulîstanên ji hezkirin û aramî. Yek ji wan cangoriyanan Şehîd Dara ye. Guhdarên hêja û delal, şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM, niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka îro jî li ser jiyana şehîd Dara ye. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Hecî. Nav û paşnav Dara Mihemed. Navê dayikê Emşa. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê. Cih û dîroka tevlîbûnê 15 meha hefta 2015. Cih û dîroka şehadetê Minbic Heştê meha heşta 2016. Bi saya şehîdên me û keda wan bêhna azadiyê li Rojava hate belavkirin. Erkê ku diket ser milê wan bi welatparêzî û fedayî pêk anîn. Guhdarên hêja û delal, ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Dara û kesayeta wî û taybetmendiyên wî di malê de û di nava tevgerê de, me xwe gihand malbata wî. Navê min Emşa ye, ca şehîddara me, xwedêdara bi delalî xwedî bû, bi şîr û şekir mezin bû, bi Quran yanî seytera wî di malê jî xurt bû û miamela wî bi cîranan xweş bû, gelkî gelek hevalî wî hebûn, dostî wî hebûn, mihibî hema çi bigire tu bê ev dirbêsî gişt mihibî wî, dostî wî bû, hevalî wî bû e. Û şeş sala jî medrese xwend me kir nekir nema çû medreseyê bi Quran yanî stazî wî digot bera lê miqate bin digot xwendina wî ilmî ye digot xwendina dara gelkî baş e digot lê miqate bin û çû tev hevala û ma di nav hevala de yanî gelkî jîr bû jêhatî bû heya tu bixwaze yanî gelkî dara delalî bû. Li cem me jî û li cem xelkê jî wextak çêbû milet li ser me qûriya. Wextak şehîd ket ev sahe nexwanî bû. Yanî ne bes em tenê ne pişta em tenê çû pişta vî miletî gişî çû. Serê min ji ber wî bilind elhemdullah welle tu kêmanî nehat ser wî welle şehîd namirin. Navê me Ehmed e, bavê Şehîddar e. Dayikbûna Şehîddar e sêzdeh meha hefta di not û neha dayik bû. Ji xwe zarok heya nedeh salî zarok e. Tumuhatê zaroka xuya yê çi yê tev dilîsk e û Ev tiştana ne. Di zarotiya wî de û piştî dev ji medreseyê berrada yanî pir tumuhatî wî sînor derbas kiribûn, tumuhatî wî ji aqlî wî mestir bûn tim, ji emrî wî mestir bûn. Loma nega wan meqsed û miradê xwe yanî jiyana wî bêtir ji keboka hez dikir. Bêtir ji keboka hez dikir. Çi kesê kebokçî hebû li bajêr hevalî wî bûn, dostî wî bûn, diçû cem wan, bi wan re dida û distend. Hema netanîn malê. Li cem elmal kebok tune bûn ev tiştê wan li cem heval ma hevalê xwe bûn. Ê di malê de pir baş bû. Ji dayik re, ji bav re, ji xwe birakî wî, ji birayê xwe re, ji xwişkê xwe re. Muamela wî di malê jî dixweş bû. Bi dost û hevalî wî jî xweş bû. Şoreşê dest pê kir. Şoreşê. Ji destpêka şoreşê de di nav kar de bû. Di nav kar de bû, di nav YPK'ê de bû. Hemla nema û neketî. Hemla Minbicê dest pê kir. Di îcaza xwe de. Wî jî haziriyê xwe kir. Tevlî îcaze bû jî çû. Hevala jêr gotî îcazeyê te ne ji hemlê hatiye, rihetiya te ye, got na ez ê herim. Çû hemlê, sê rî li wê dera jî ma. Ilmê şehadeta wî ji me re hat 80 meha 80 2016 şehîd ket. Demekê di çand û hener de ew dewra tembûrê vebû. Ew tevlî wê jî bû, tembûra wî jî bin ji xwe tiştî wî di malê de me ew hişt. Dest bi strana kir, stranê li ser şoreşê û li ser gerîla wî distira. Û tevlî şoreşê bû ji destpêka şoreşê di nav kar de bû. Hîn zarok bû jî bi emrê xwe. Bi zarok bi zarotî tevlî bû. Yanî tim bi bandor bû. Tomohatî wî ku Rojava rizgar bibe. Ji bo şehadeta wî em bi xwe xwe beramberî jiyanê tim zeîf dibînin û beramberî van şehîda jî em tim xwe zeîf dibînin û beramberî Serok Apo jî em tim xwe zeîf dibînin. Yanî li gorî felsefa Rêber Apo me çi kir? Li gorî şehadeta va şehîda bi hezara çûn ne ez bên dara tenê. Me çi kir? Eceb em di wê astê de nin me ciyê wan girtiye. Ez bi xwe xwe zeîf dibînim beramberî wê û ev heqîqetek jî. Wellehî şehadeta wî bi malbatê zehmet e. Lê hema dîsa ez dibêm sersaxî ji gelê Kurd tev dêre. Ez bi hêvî me her kesê rahişt seleha şehîd jî xwe qûsî wê selehê bîn ji ber ew seleh bi xwîna va şehîda hatiye û ciyê xwe bigire dê li ser kar û emelê xwe xeta şehîd bişopîn. Şehîd namirin. Navê me Daryayê ez xwişka Şehîd Dara min. Xwe ez wî jiyanek me xweş hebû bi zarokantî em hevalê hev bûn yanî ez wî em bi rehekî bûn. Em bi hevdor mezin bûn me bi hevdor dixwend em bi hev re çûn medresê derketina me bi hevdor re bû em ne poşman in jî ser şehadeta wî. Ew di jiyana xwe de girêdayî serokatî bû. Tim behsa serokatî dikir fikrê serokatî dikir. Yanî em ê rûniştana tim ji me re dikir wek perwerdê û qala fikrê serokatî ji me re dikir. Ew dîroka Kurdistanê pir pê bandor dibû, qala dîroka Kurdistanê dikir. Û dema ku ew şehîd ket jî ez ne li vir bûm, ez li Bakurê Kurdistanê bûm, ser şehadeta wî ne hazir bûm. Hema destpêka şerê Serê Kaniyê de ê destpêkê de hevalkî kadro ev bîranîn dabûyê. Ew hevalê kadro şehîd ket. Bi min riştexilî ku şerpek val cem min e tim pê re bû ku a hevalkî min e gelekî me ji hevdu hez dikir ez û vî hevalê min bi hevdu re bûn. Ku dema ge jî şehîd ketim wê bigihê te. Ava heya sax im wê ev şerpa wî li cem min be. Yanî ew ser şehîd xemgîn gelekî aciz bû. Destpêkê di asayîşê de bû. Ji asayîşê derket çû YPG'ê anakê ez riya wî dişopînim raştî rext û sîlaha wî ez kar dikim di asayîşê de. Elhemdulillah em ser şehadeta dara ne poşman in û serê me ji ber bilind e. Beriya her hemla min bi ji min riştexilî ku vaz bi rê de me ez derim. Wek mîsalekê ku ku ez şehîd ketim bera dayika min ser min negirî, bera li pêşiya tabûta min bisekine û bi serbilindayî bilîrîne bê ez dayika şervanekî min û ronkê çavê xwe ser tabûta min nebarîn û kêfa dijmin li me nîne. Xwesteka min ev tê ji dayika min re bêje. Min bi jêr got, min got ev gotinê wiha tu dibêjî, tu xort î, tu vegerî me daweta te çêkin. Got hûn ê daweta min bibînin. Ê me nizanîbû yanî ew ser şehadeta xwe dibêje. Hema tim û tim digot ez mirina nav li vîna naxwazim, ez şehadetê dixwazim. Ez dixwazim yanî şehadeta min jî bi nav û deng be. Tim bi karê eskerî bi girêdayî bû, bi YPK'ê bi girêdayî bû. Demak şehîd ket jî hevalî wî hatin cem me behsa wî dikirin ku yanî di cebhê de di xeta pêş de em bi dara re bûn. Yanî me nizanîbû ku em di cebhê de nin. Tim moral dida hevalê xwe, hevalê xwe şiyar dikir. Yanî hevalî wî giş jê xweş bûn. Hevalê jin jî û hevalê xort jî ê YPG û YPJ. Yanî bi rastî serê me ji ber şehadeta dara bilind e û em ne poşman in û em şehadeta dara li Serok Apo pîroz dikin. Û li hemû malbatê me yî şehîdan pîroz dikin. Û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Roj ez xwişka Şehîdara ya biçûk im. Ji bo Şehîdara hînî wilo kesayetek çawa bû? Hînî dihişt ku însan pê ve pê ve bê girêdan. Hînî wilo henûn bû, ji min re weke bav bû, birayekî pir hêja bû yanî. Hêja bû ku mere yanî we wî daniya ser serê xwe rastî jî. Him heval bû, him birav bû, him jî bav bû. Hînî hêja bû hêja. Jêhatî bû, kesayeteke jîr bû. Hînî wilo însan bi xwe ve dida girêdan. Yanî. Bi însana hîs dikir, bi însana fêm dikir, ji ji mirova fêm dikir. Daxwazayî bû ku tevlî partiyê bibe, Serok Apo nas bike, kesayeta Serok Apo nas bike, felsefeya Serok Apo nas bike. Digot Serokatî rizgar bibe em ê ba yanî wê rewşa me baş bibe. Yanî dara kesayetekê yanî çawa bû? Yanî jiyana wî hemî a Serokatî bû, peyviyê hemî yê Serokatî bûn. Wer behsa Serokatî dikir. Yanî bi rext û silahê xwe ve pir girêdayî bû. Digot rext û silahê min şeref û namûsa min e. Wer bi dixwest bi te bi tev rext û silah bi çekê eskerî bi. Tiştê ku ji hevala fêm kiribû û felsefeya serokatî ku fêm kiribû yanî di wê felsefeyê de her tim xwe pêş dixist. Her tim xwe dida lêkolînkirin. Serokatî fêm dikir. Ji hevalê jin fêm dikir. Yanî digot tiştê ku serokatî ji bo jinê dibêje gerek em pêk bînin. Yanî digot gerek em jinê Li yanî çawa em bindest negirin dest. Rastî jî yanî kesayeteke baş bû Şehîd Dara yanî wilo ji însana fêm dikir dihişt ku însan pê ve bê girêdan. Yanî bîranînê wî ê min û wî bi hev re yanî pir tune ne ji ber ku em bi hev re neman. Bes çawa yanî Yanî hatina wî ya malê yanî pir ji me re girîng bû. Ji me re ji ber ku me hîs kir gipişta me xurt dibû wextê ku dihat malê. Wextê ku elmê şehadetê hat em li malê bûn. Yanî rastî jî bandorek pir mezin li ser min kir. Wextê ku elmê şehîda re hat ku şehîd ketî yanî min hîs kir ku pişta min çaxê şikest rastî jî bêjim yanî dara ne tenê ji min re bira bû dara bav bû, dara heyata min bû, dara hevalê min bû. Dara jiyana min bû, dara her tiştê min bû. Yanî ça min him pê pişta xwe xurt dikir, min him pê yanî min digot ew xwediyê min e, ew pişta min e. Yanî wextê ku Elmiyê hat min hîs kir ku ez bi tenê mam rastî jî bêjim. Şehadeta wî jî pîroz yanî em xwîna wî li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin yanî. Ji bo şehîda jî yanî heyanî em sax bin em ê xwînê birjînin. Û ji bo welat jî henê em sax bin em ê xwînê birjînin û ji bo serokatî jî henê em sax bin em çiqasî şehîda bidin jî kêm e. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Beşar e. Hevalê Dara em bi hevdu re bûn. Di asayîşê de emeliyata de bûn. Şehîd Dara hevalkî pir baş bû. Di karê xwe de jêhatî bû, hevalkî pir baş bû. Şehîd Dara ez jî teqrîben sê çar pênc mehan bi hev dûr man. Piştre ew çû YPK'ê. Heval Dara hevalkî pir baş bû, jêhatî bû. Em derketin dewriya kêtişekî ew berî me radibû, bi karê xwe de radibû. Jêhatî bû, gelkî jêhatî bû heval Dara. Dema şehadeta hevalê Dara Ez gelkî şiyam bi heval Dara. Ez pir aciz bûm. Heval Dara dema xutik ilmê şehadeta wî ji me re hat em pir êşiyan û em ê ser rêka şehîda bin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîda dixwazin. Şehîd namir. Navê min Yûsif e. Ez hevalê Dara me. Hevalê min bû. Wexta em hatin asayîşê ew jî hatibû asayîş nisabê asayîşê bû. Bi rastî yanî gelek baş bû. Rihê hevaltiyê pê re hebû. Em diçûn dewriyata henekê wî, kenî wî. Yanî bi rastî em az nebû jê. Em diçûn hemla bi hevdû re. Yanî xweda em diçûn hemla yanî timî yanî wilo moral dida me. Yanî felen yanî kenî wî ne tirs dilî wî de heye ne tiştek heye. Yanî dibêjin heval îro îro em hatine vir malê nefekir. Îro îro yanî em birê hevdû ne vir em şer dikin. Yanî yanî bara tirs dilê me tune be. Biqewimînin. Yanî zehmetî nekişînin. Timî kenê me yanî em strana ji xwe re vê dixin, em dîlana dikin yanî morala çê dikin. Yanî xuta diçû hemla de yanî felen lê dinerin yanî nefsa şêra bû bi rastî. Yanî ne hemla ku ne di du em çûnê. Yanî xuta yanî xuta li satir ew moziyê rûnişt yanî tirs dilî tune bû. Yanî moral ji hevalê xwe çê dikir. Bi rastî wexta min çav lê ket yanî cana hicûmek mer çê bû pêncê sibaha. Wexta yanî felen min got heresî wî bû jî. Wî deqî jî heresî wî bû. Yanî felen farim ba me kir û fîşek avêt dî dijûma em şiyar bin. Em hatin yanî kinî wî dengî wî band kir yanî yanî dibêje ya şebab netirsin lêxin. Yanî em lê dixistin bi fenê min quta min çavê wî diket moral dida min min şer dikir. Yanî wî hicûmî me vegerand. Yanî teqrîben nuqteya min deha bû. Ê mesûlê me jî me re bû bes fen ew jî yanî fen moral dida hevala. Quta em sidfê çêbû teban ez jî çûm hemla Minbic ew jî YPK bû tabûrê silahê giran li Minbicê bû. Me 20 got ava şehî dara tabûrê silahê giran miqabilê me yê. Bi rastî min got em çûn em ê bigihên cim şehîd dara. Me bi çi hawî em gihan cim wî em hûn di em çûn cim ava şehîd dara. Yani xuta me çav bi hevdû kir me hevdû hemêz kir me yani teqrîben mehan bi hevdû nedîtin. Ella li hemla Minbic me hevdû dîtin. Bi rastî yani xuta Minbic zgar bû şehîd dara şehîd ket. Dema xeber ji me hat, ella em hatin malê got wella dara şehîd ketî. Em jî şehîd dara çawa wî riya girtî, em jî nefsa şehîd dara em ew riya digirin û înşallah serkeftin ji hemû hevalê xwe em dixwazin û em felen şehîd dara em riya wî bernadin. Yanî wexta şehîd dara vî riyê girtî em jî ev riya bigirin heta dawî, heta nuqta xwînê canê de me hebe. Em bernadin. Serkeftin ji hemû hevala dixwazim û şehîd namir şehîd namir. Em spasiya malbata şehîd Dara dikin û spasiya hevalên wî dikin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.